Temaşevanên me bi xelekekî nû ji bernameya Parastina Jiyanê em li pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya vê heftê jî derbarê cihgirtina jinê di qada ragihandinê de ye. Lê berî em dest bi xeleka xwe bikin em bi hevdira li. Temaşevanên me em bi hev re derbasî nava gel bibin, her wiha nerînên wan di derbarê cihgirtina jinê di qada ragihandinê de bigirin dest ka bi me re bin. Merheba. Çawa yî? Spas. Em te nas bikin. Bêrîvan Xelîl. Heval Bêrîvan cihgirtina jinê di nava qada ragihandinê de di roja me yê îro bi derketina şoreşê re tu çawa dibînî? Ji xwe dema em behsa şoreşê dikin, şoreşek bi navê jinê hatiye lidarxistin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Helbet em ê yanî ji xwe tê xuyanîkirin jî jin di hemû qada de cihê xwe digirtî. Yek jê jî di ragihandinê de. Ji xwe em dibêjin çawa di hundirê şoreşa jinê de şoreşek aborî, şoreşek çandî yê, di heman demê de jî şoreşa ragihandinê yê. Di vê cihê de jî, di vê şoreşê de jî ji xwe cihê serkêşiya wê nadike. Îro roj em dibînin jinê me nî gog wek karê rojnamevantiyê dikin. bûne deng û deng û êş û azarê jinênî û serkeftinê jinênî ê ku di nava civakê de derdixe him ê jinê him ê civakê ku îro ne tenê wek wek hebûn yan em bêjin wek şekil ciyê xwe digire na îro gelek saziyên jinê taybet jî di hundirê ragihandinê çêbûne wekî em bêjin Radya Starê wek Televîzyona Jin TV'yê wek em bêjin Kovara Afaq El Mer'ayê di heman demê jî dê di hundirê hemû navendên saziyên ragihandinê de giştî jî ciyê xwe girtiye. Ji bona vê yekê jî qelema jin îro mohra xwe li dîrokê dixwe gog ew di şoreşa Rojava de him ciyê xwe digire him dibe dengê azadiyê di hundirê vê şoreşê de. Belê gelek spas dikim. Merheba. Merheba serçava. Başim Em te nas bikin. Ez Nêrgiz Smaîl im. Serçava heval Nêrgiz em bêjin cihgirtina jinê di qada ragihandinê de bandorekî çawa li civakê kiriye, li jinê kiriye? Bi rastî jî yanî destpêka şoreşê gelekî zehmetiyê wê na hebû di aliyê xwe yî Amorî di, teknîkî di, wekî din jî cara yekemîn şoreşa me bi xwe bi xwe wekî ragihandinê jin ji bo xwe bike. Ji bê guman li vê derê li giştî seranserî Sûrî wekî rejîma Be'es tu car destûr tune bû. Ji bo jinê ji xwe tune bû, ew azadî tune bû. Lê wekî pergal jî xwendin û ev û karibe azadiyê bide jinê bê guman tune bû. Ê şoreşa nozdeh Tîrmehê derfetekî wisa da me ji 2011 di ku mere karibe Bi rastî gelekî di hemû qadê çapemeniyê de û ragihandinê de xwe li pêş bixe. Bandora xwe li civakê dike bêguman. Bandorekî gelekî baş dike. Çima? Di nava civaka me de ev civaka rengîn wextê ragihandin pêş dikeve jin di çapemeniyê de dibe çavdêriya wê jinê, dibe Qelema wê jinê, dibi dengê wê jinê, dibi dîmena wê jinê, dibi wêneya wê jinê, dibi daxwazî û lêgerînê di hundirê wê de ê wê jinê. Ê wextê ev hemi di hemi beşê çapemenî de wekî pêşeyî jî em bêjin û wekî naverok jî em bêjin wextê ku pêş dixîne ê bi rastî jî ev dibi çi? Dibi pêkanîna nasnama wê civakê, pêşxistina çanda jinê. Ev gelekî giring e. Erê rast e, di nava rewşên ewlehî û neewlehî, aramî, pirsgirêk heye, şer heye, dagirkerî li welatê me heye. Erê rast e, di nava şert û mercê zehmet de ye, lê bêguman rolekî xwe yê gelekî girîng dilîze ku bi rastî jî bikaribe xwedî li çanda jinê derkeve. Ev gelekî girîng e. Di qada çapemeniyê de yekbûyîn bi du mijara re, çanda jinê re û nasnama jinê re. Fe gihandina wê astekî birdozî û li civakê hemî belav kirin, bi rastî bandorekî wê pir mezin e. Dikarim vê na bibêjim, civakekî bê çapemenî, civakek bê ragihandin, mirov dikare bêje hestiyek bê goşt e. Mirov dikare bêje laşekî bê rih e, bê hest e, bê fikirandin e, bê cîhanekî ku bikaribe bi jiyanê re bibe yek. Loma ragihandin rûyê jiyanê ye. Ragihandin dengê jiyanê ye. Ragihandin bersivdaniya pêkanîna nasname û çanda jinê ye. Spas dikim. Spas xweş. Merheba. Serçava. Çawayî? Baş im spas. Em te nas bikin. Meyav Silêman. Heval Meyav îro jinê cihê xwe di gelek qada de girtiye. Yek ji wan ragihandin e. Ev cihgirtina jinê îro bandorekî çawa li civakê kiriye? Ji xwe di destpêkê de jin ya malê dihat dîtin ya ku li ber zaroka bi îdara mala xwe bike. Lê niha guhertinek gelekî mezin ji destpêka şoreşê de çêbûye. Xastan di qada ragihandinê de jî guhertinek çêbûye ew ku jin pêşengiya her tiştî dike, jin karibe derdorê bandorek gelekî mezin li derdorê kir. Ji xwe ew jî di nava civakê tê dîtin yanî ke jin çawa civak jî nerîna wan hatî guhertin. Hişmendî hatî. Hişmendiya wan bi giştî hatî guhertin yanî nema jin ewa ku di malê dimîne ewa ku hatî tepsandin di hundirê mala xwe de ya ya zaroka ew guhertin gelekî jî çêbûye. Xastan jî piştî şoreşê ku ev tişt hatî kirin. Belê gelek spas dikim. Saet xweş. Temaşevanên me piştî me bi hevdira li dosyeyê temaşe kir, her wiha nerînên gel di derbarê cihgirtina jinê di qada ragihandinê de girt dest, lê ji bo em bêtirîn derbarê rola jinê de em danesînekê yan jî fêmkirinekê baş zanibin, li gel me berdevka Yekîtiya Ragihandina Jin Arîn Swêd hazir e, em bi hev re xêrhatina wê bikin. Xêrhatî. Gelek spas. Çawa yî? Gelek spas. Kêfxweş bûn îro Sağ ol, spas dikim. Hevala Arîn ji xwe ber mijara me derbarê rola jin di ragihandinê de yanî jin û ragihandin. Wekî em dizanin jinê bi destpêkirina şoreşê re cihê xwe di gelek qadan de girt yek ji wan qada ragihandin bû. Lê em dixwazin hinkî tu behs bikî rewşa jina rojnamevan beriya şoreşê çawa bû, gelê zor û zehmetiyên jinê di vê qadê de dît çi bû yan jî em bêjin ev Qad ji bo jinê guncav bû an na? Belê. Yanî niha heger em dixwazin rewşa jin beriya şoreşê binirxînin, esas rewşa jina rojnamevan taybet ya kurd ez bêjim, girêdayî esas rewşa gelê kurd bi xwe bû. Yanî zehmetiyên ku gelê kurd di wan pêvajoyê de jiyan dikir, di hebûna sîstemekî ku her ro Li ser nasnama wî şert kir, wî nas nedikir, wî qebûl nedikir. Ev ji bo jin jî derbasdar bû. Yanî esas nenaskirina nasnameyê jin û kurd bû. Û gelek pêkhateyên din ê li vir bû. Ber ku esas sîstema dewletê heyî jî ev bû. Dema ku em çima pêwîstî pê dibînin ku em bêjin esas rewşa ragihandinê ji rewşa gelê kurd bû, ber ku Dema ku tu vê dibêjî pir diyar dibe ku esas wek gelê Kurd yan jî pêkhateyên herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî meselen pir zêde di vî alî de meselen di çapemeniyê de cî girtin ne tenê wek jin heta di nava giştî de jî pir rê nedidan kesekî ku ku tu meselen tu bixwazê tu hemwelatiyekî Sûrî bê tu bixwazê meselen ragihandinê bîle bixwînê di zaningehê Sûrî de qedexe nebû. Gereke xelfiya te yan jî em niha li vê dibê background di zimanê çapemeniyê de gereke di backgroundekî te behsî hebe heya ku tu werê qebûlkirin di zaningehê Sûrî de. Piştî wê ji bo ku tu kar jî bikê zaten ew zehmetiyên hîn hîn dijwartir bûn. Ji ber wê meselen kesên ku ku xeyalê wa hebû, xewnê wa hebû ku bibin rojnamevan li Sûrî gelek zehmetî hebûn. Ji ber wê gelek caran kesên ku serî lê didan yan jî jin bê xort bin, xwestibane vê beşê bixwînin pir zêde derfetê ku tu wek rojnamevan kar bikê nebû. Zaten saziyên ku ku tu bêjê ragihandinê tu cihê xwe tê de bigirî nebû. Yanî niha di Sûrî Hemid beriya şoreşê de saziyên ragihandinê li ser teliya têne jimartin. Meselan ajanseke tenê Sûrî hebû, televîzyonekî wa hebû. û hinek qenalê way ku drama, diziyan wan li ser didan. Ema tu bêjê wilo yanî gelek saziyên ragihandinê rê vekin ji bo hemû renga, hemin pêkhateya bi gelek zimana tiştekî wilo nebû. Tenê bi zimanê erebî bû û hinek tiştên wa sereke bû. Ji ber wê gelek hejmariyan kesên ku zaningeha derdiketin bi bi wek em bêjin wilo wa dihilbijartin ji bo ku herin kar bikin. Erê gereke yanî wilo xelfiyekî te siyasî be'sî hebê û û erebî bê heya ku te wan saziye de qebûl kirî yanî wekî dî cihek ji te re nebû. Zaten li herêmê me bi giştî saziyên ragihandinê nebûn dema rejîmê. Gereke tenê tu çûba Şamê li wê derê kar bikê. Belkî derfetên li vê dê pir piçûk in û nûçek çêkê, raporekê bidê her wekî din. Ema tu bêjî saziyekî ragihandinê li herêmê me tune bû beriya bi em bêjin şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî. Belê zaten te jî anî ziman ji bona çapemeniyekî azad em bêjin ji aliyê jinan jina rojnamevan ve gelek xebat hatin kirin li hemberî hemû cure êrîş çi şerê taybet be çi wek te anî ziman şerê neqebûlkirinê be di oxira wê de gelek heval em bêjin gihîştin astê şehadetê mînak Gurbet Nûjiyan Deniz Firat gihîştin asta şehadetê gelo Ji bo xwedîderketina li mîrateya ve hevalên şehîd û berdewamkirina rêka çapemeniya azad xebatekî çawa hûn didin meşandin? Yanî niha her jinekî rojnamevan dema ku rastî bixwaz bê cihê xwe îro di nava çapemeniyê de bigirê pêwîst e zanibê li ser mîrasekî çawa hatiye. Niha dema ku şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî çêbû pêwîst e zanîna te di aliyê dîrokî, di aliyê cografî, di aliyê Fêmkirina rewşa siyasî beriya te pêvajoyên çawa hebûn ku tu karibê li gor wan şert û mercên zehmet tu bimeşê û tu bizanibê. Niha rastî çîrokên tekoşînê ê ku van hevala. Nivîsên bi berxwedana xwe di qada çapemeniyê ji bo me wek jinên Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî wek rojnamevanên Bakur Rojhilatê Sûrî her tim mînak bû. Meselan heval Gurbet jinekî ku di nava Tirkiyeyê bi giştî xebatê edîtoriyê kiriye, jinekî ku di wê xebatê de yanî xwedî nav û deng bû vê. Ema çima bû bi ewqas hat? Meselan ruxmî vê yekê jî ema heval Gurbet gelek Zehmetî dîtin, ji zindanê bigire zehmetiya zor û zehmetiyên ku esas dewleta Tirkiya dagirker ku li ser van hevalên jin ê ku xwestin rê bidine hinek rastiyan. Yanî behsa hinek rastiyên ji em bêjin parçekî pir piçûk ji êşa wan jinan dikişandî, ji êşa ku civaka wê dikişandî xwest tenê yansimeyî ragihandinê bike bi dijwarî hatin li ser wan hevalê jin. Heval Nûjiyan berdewamiya vê xetê bû. Heval Şevîn Bîngol îro ku bi keda wê, saya wê îro xebatekî hat rêvekir li pêşiya YRJ'ê ku em karibin em jî li ser riya va hevala herin. Yanî û gelek gelek navên din ku ku rastî cihê me yê kêfxweşiyê ne dema ku em tekoşîna wan bi bîr dixin û em dizanin li ser çi mîrasê dimeşin. Ji ber wê rastî dema ku tu berxwedanekî wiha dibînî tu dixwazî bi hemû şêwazan layiqî wê bê. Yanî niha li Bakur Rojhilatê Sûrî dema me pirsa te yekê me mîn me behsa zehmetiyan kir. Zehmetiyê ku jin û civak dikişand di aliyê derketina li ser ragihandinê. Ê der destpêkirina xebatekî wek yê rejê li Bakur Rojhilatê Sûrî zehmetiyê wê gelek aliya dihebû. Yek, mijara xwenabawerbûnê, duyemîn, derfet ji ware vekirin, siyemîn, jin qanekirin ji bo ku cih çima rastî îro wek jinekî rojnamevan erê no ez çima gereke wek jinekî rojnamevan îro cihê xwe bigirim yanî ev pirs gereke her jinekî rojnamevan ji xwe bigirê. Çiqa girîng e ku ez îro Rolekî bilîzim. Yanî meselen dîrok her tim hatin nivîsandin ema bi qelemê kî hatin nivîsandin? Pekî ez îro dema ku madam ez van rastiya dibînim min got ji ber wê girîng e rojnamevan gelek aliya de bizanibê. Madam ez dizanim ku ku di dîrokê ewqas êş, ewqas îşkence, sîstem hewl dan gelekî li ser vê bilîzin ku ku rastiyê heyî ê civaka dernekevin, rengê civaka, çanda civaka dernekevê. Îro wek jineke di aliyê xwedî derketinê çawa bû ku te cihê xwe di nav vê xebatê de tenê bigirê esas û tu bi vê de israr bê û ez ê vê xebatê dewam kin ruxmî hemû zehmetiyan. Meseln zehmetiyê ku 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 heyî pêşiya jinan jî li Bakur Rojhilatê Sûrî gelek bûn. Em bêjin erf û adetên civakê paşverû gelek cara dibû astengî, sîstema heyî jê re dibû astengî, gelek cara jin bi xwe jî ji xwe re dibûn asteng. Ku ber ku ji xwe ne bawer bû gelek cara dibû pirsgirêk û ev mijar heme bi mijarê perwerdê bûn ku me her hewl da wek YRJ em van mijara derbas bikin û bi israr hejmarê jinên ku cihê xwe di nav xebatê ragihandinê bi giştî de jî bigirin zêde bibe. Heval Arîn ji xwe ber te behs kir jî kar û xebatê jina rojnamevan. Bi destpêkirina şoreşa Rojava re em bêjin Jinê cihê xwe di qada çapemeniyê de girt, yanî di qadên pêşî be, di nava saziyan de be, di qadê ragihandinê de. Gelo di demê ku jinê cihê xwe girtibû pêwîstî hebû ku ragihandinekî xweser ji bo jinê were avakirin? Yanî çima pêwîstî hebû ku were avakirin? Em bînin ziman jî wekî tê zanîn Jin TV 2018 de xweser ji bo jinê hat avakirin. Gelo pêwîstî çi bû? Niha dema ku em behsa civakekê ku tê de hakimiyeta esas sîstema baviksalar dikin, helbet ji bo ku tu şerekî rûbirû bi vê sîstemê re bikî û niha zêdetirî ku ku em meyzênin meselen ragihandina erebî jî dibê, ragihandina tirkî jî bê, meselen zimanê ku li wê dê tê bikaranîn zêdetir zimanê zilam e. Yanî esas zihniyeta zilam yan sime dike. Yanî ji hevokên ku dinivîsin diyar e, ji bûyerên bi êş ê bi jinan re çêdibin wek mijarekî rotîn dîtin dibê, dibê di aliyê polîtîka weşanê de dibê. Ji bo ku em karibin wek jinên rojnamevan esas bi va re şer bikin û karibin Reng û dengê jinê rastî heger wilo cihê xwe digirê em bêjin em karibin diyar bikin pêwîstî pê hebû rastî ku saziyên xweser çêbibê. Çima saziyên xweser? Meselen zêdetirî saziyên xweser weşangeriya xweser rojane li ser mijarê jin nîqaşkirin çêdibe, li ser têgihînên ku pêwîst e werin karanîn nîqaş çêdibe, perwerdeyên di aliyê em bêjin fikrî û birdozî çêdibin ku jin li wê dê dikarê xwe nas bike, li ser wî esasî nûçeyê ku hazir jî dike bi hestê jin hazir bike. Yanî ne tenê mijareke pêwîst ez herim bişopênim. Na ne ew e yanî ez çiqas dikarim rastî wek jinek vê mijarê hîs bikim û rastiyên li ser erdê bi parvekirina êşa vê jina ku ez nûçeyê çêdikim ez karibim bidim cîhanê. Ji ber wê dema ku me xwest yanî em van heme bidin pêwîstî rastî bi saziyên xweser hebû û ev guhertinekî gelkî mezin di nava saziyê giştî jî çêkir. Ber ku karîbû bandorê xwe bike. Meselen te niha li weşanê me yî giştî jî meyzênê ajansê li vê dê heyî. Meselen di hemû ajansê me yî giştî de beşekî jin heye, nûçeyê jin hene. Ev jî guhertinek e, esas ev jî şoreşek e. Li kêleka saziyên xweser niha di hemû saziyê me yî beşê jin heye. Ku taybet li ser mijarê jin wek pirsgirêka jin pênasekirin. Meselen Rêbertî Çima got esas heger em dixwazin di civaka Rojhilata Navîn di hinek mijar de serrast bikin, pêwîst e em vegerin pirsgirêka jin yan jî doza azadiya jin ku em karibin wê çareser bikin. Heger em dibin erê yanî heger em rastî di ferqa van hevoka de bin em ê fêm bikin ku em dikarin rêyê çareseriyê jî çêbikin. Mana to pêwîst e em vegerin koka mijarê, pirsgirêk li kur bû rastî, jin li ku dê meselen winda kir, heya giha vê asta şikenandinê ewqa bêdeng kirin, ewqa şikenandin ku ewqa ji xwe nabawer bû. Pêwîst e em vegerin wê, tehlîl bikin, nîqaş bikin ku em dikaribin îro bi encaman nîqaş bikin, em karibin li gor wê jî plansaziyekê deynin ku em karibin vê xebatê jî bihêz bikin. Belê heval Arîn te destpêka axaftina xwe de jî anî ziman. Di nava ragihandinê de em bêjin nivîs wek ya zilam bû gelo jina rojnamevan di wî alî de guhertina hişmendiya zayendperest çêkir yanî rolek di wî alî de lîst an dilîze yan jî çawa? Yanî niha piştî wiqas salan ji şoreşê helbet mirov guhertinên gelek mezin di aliyê nivîsê, nûçeyan, destgirtina mijara heger rast bê mirov bêje çêbike. Çima bergo gelek saziyên ku niha esas ji bo jinan kar dikin hene. Bi vê yekê ve girêdayî meselen nîqaşkirin û desteya weşanê ya xweser jî hatiye avakirin. Meselen di welatekî de tu meyzênê meselen kîja welat rastî desteya wayî weşanê xweser heye. Dev jê berde li ser asta wî welatê yan jî rêxistinên em bêjin yekîtiyên ragihandinên jin bê di nava saziyê bi xwe de jî. Yanî ji xeyrî desteya weşanê ya saziyê ya giştî ya xweser heye. Çima yanî meselen giringiya vê derket ev li bandorê li gelek têgînên ku têne karanîn çêbû. Heta xebatekî me YRJ di vê derbarê de di vê salê de çêbû. Me taybet mijara karanîna têgîn e. Meselen rastî têgînê ku em di nûçeyan de kar tênin û nûçeyên jin de ez taybet bêjim, rastî ew têgîn meselen bingehê wa çi ye, çiqas rast e wan têgîna bi kar bênin, Pêwîstî bi çiqa pê heye? Mesela mijar ne karanîna têgînekê ye, mijar ku gelek cara ragihandin esas wê civakê zane dike. Manê em dibêjin îro weke jinên rojnamevan erkê me yî sereke ew e ku hem xwe û civaka xwe bi xwe re zanebûnê pêş bixin. Ê pekî ji bo zanebûnê pêş bixim pêwîstî pê heye ez lîkolîn bikim, nîqaş bikim bi bi jinên rojnamevan li ser wî esasî karibin guhertinên çêkin. Meselen ez bêjim taybet di di heta li ser asta zimana jî me nîqaş kir. Me demekê nîqaş kir ji xeyrî têgîne em bikaribin wekî rejê rastî her zimanek çiqas em bêjin di aliyê karanîna peyvan ji bo jin Meselen heqî dayê de. Mesela mînak em bêjin ji bo zimanê erebî. Rastî zimanê erebî heq da jin di karanîna peyvan de yan na? Meselen gelek hevokên ku em kar tênin ruxmî ku jin e lê karanîna wê ya mêr heye. Dema ku tu vegerê erê dibêjê te gramerê zimanê erebî di vî şeklî de ye. Hinek guhertina çênabe yanî wek hişk di aliyê ziman de. Ema tu were di aliyê fikrî, di aliyê jin de ew peyv çiqa rastî temsîla jinê dike û tevgera jin ya ku li ser navê wê diaxifê çiqa dike, nîqaşê me niha di vê astê de ne. Yanî di aliyê her zimanekî de jî em karibin vê ce nîqas bikin, ne tenê li ser asta têgeha. Û rastî li Bakur Rojhilatê Sûrî di aliya guhertina têgeha meselen guhertinên gelek cidî çêbûn. Ne tenê meselen em bêjin di saziyên vir de. Nîqaşê me bi jinên rojnamevan heta ê derve re çêbûn. Meselen mînakê wê pir piçûk ez karim bêjim. Meselen gelek caran belkî di erebî dema ku mesela em ê bêjin rojnamevanên xort û jin di erebî de vê nabêjin. Meselen dibêjin sehefiyîn û şixtek lê din tenê deynin at. Ema meselen ev ji kur hatiye rastî. Meselen kî vê derxist esas? Pêwîst e mirov vegerê welatê ku vê derxistî û sedemê derxistina vê. Mesela em çima nabêjin destpêkê sehefiyat nadeynine pêşî, çima em jin aîdî peyva zilam dikin. Belkî di rêzimanên kurdî de ev yek nîne. Di hinek rêzimana de ye. Ji ber wê min got nîqaşkirina her zimanekî wek yê re jî em difikirin yanî komxebatan ji bo vê çêkin. Her zimanek cuda ku em karibin hinek tişta ji zimanê xwe bavêjin û bixin esas Gelek caran şûna ku tu wê bixê wek yerejê tu bixê qanûn li ser saziyê, gelek caran tu wek sazî dema ku tu kar tênê kar tênê ew dibê peyvekî giştî ku hemû sazî jî digirin û kar tênin. Niha zêdetir li Bakur Rojhilatê Sûrî me ev ji xwe re xiste armanc rastî. Ku em karibin di weşangeriya xwe de hinek peyvê ku em kar naynin em kokê de rakin û şûna we alternatîvê têgehê ku em kar tênin dubare dubare bêjin ji bo ku Bi vî şeklî di nava civakê de jî were naskirin. Meselen tu niha herê bi zarokekî re nîqaş bikî, peyvê ku kar tênê dizanê çi ye, dizanê çi kar tênê. Ne wek dema ku em piçûk bûn, pişt re em fêr bûn niha em zimanê xwe serrast kin. Wek peyva meselen di nava civakê de peyva jin. Meselen gelek peyvên din ji bo jinan dihate gotin ku ew piçûkkirina jinê bû. Meselen tu niha zaroka bibînî wan peyva kar nayînin. Ber ku zarok zaroktiya xwe de fêr bûye ku ew jin e. Fêr nebûye ku navên pîrek û navên nizanim çi çi lê bike. Ber ku esas ev zarok bi vê hijmendiyê li ser qenalên medya, li ser medya dîjîtal û û li ser ragihandinê û dibînê derdora wî jî her ew peyv hatiye karanîn. Bi vî şeklî jî di bin mêjî wî de ew hatiye qeydkirin. Belê heval Arîn, cihgirtina jinê di qadên hemî qadan de beriya şoreşê em vegerin yanî biçûk didîtin an jî em bê zehmet bû taybet em werin warê ragihandinê yanî jinek kamîrayê rake yan jî derkeve pêşiya ekrana civakê çavekî şaş lê dilerî. Gelo heyanî kîjan astê bi derketina şoreşê re ragihandina jin bandorek an jî guhertinek di nava civakê de çêkiriye her wiha em bêjin rolek di hişmend taybet di hişmendiya jinê de xwe lîstiye yani guhertiye. Yanî niha ez dixwazim hinek mînake bidim. Rastî gelek cara ber ku em dinirxênin em nayên mînake. Hinek mînakê wê yî civakî heye. Tê bala min 2013 û 14 em komek ji hevalê jin bûn. Hevalekî ji wan pêşniyarek kir. Got yanî qepitalîzm jî moda xwe derdixê. Ê cila, ê xwekirinê, ê porê û her wekî din. Pekî em tenê rexne dikin em dibê qepitalîzm jin xiste amûrekî firotinê, jin ev kir, cil hemû modêlek çêkirin ji bo jin meselan moda îsal filan renge her kes diçê dikirê. Go şûna go em tenê vê dinirxînin werin em bi hev re hemû modêla mînak em bêjin çapûnê fereh yan jî bantaronên fereh manê çanda me yî berê ye. Em wan modêlan xwe bikin ku em derbikevin. Ê em hejmarekî baş bûn rastî wek hevalê jin. Me heme eynî wan bantarona demekî xwe kir. Tu bawer bike ku ku civak vê wê jî vê cewek moda didît ji ber wê xwe dikir. Ê niha di nava ragihandinê de jî wilo bû. Yanî dema ku hevalekî jin tê, mesela pêşkêşvanekî me derdikeve ji xwe bawer hinek mijaran nîqaş dike, gelek jinan çav lê kir. Got ez jî dixwazim bibim wek wê jinê. Ema rastî em wek jin mesela çiqat karin bibin mînak? Bi aliyê sekna xwe, di aliyê lêhûrbûnê xwe, di aliyê nîqaşkirinê de, di aliyê balkişandinê, di aliyê ino mesela em gelek caran di di belkî jineolojî jî vê mijarê nîqaş kir. Mesela mijara etîk û estetîk ne. Mesela bi erebî em jê re dibêjin ilmê cemal. Mesela em mijara exlaq û xweşikbûnê Pêwîst e rastî wek ragihandin jî em vê nîqaş bikin. Yani nû rastî bandorekî çawa dike? Mesela çima em hinek jina dibînin em bê xwîna wê şêrîn e û bala min kişand. Ne? Ev ev tesîrê çi ye? Dema ku ez dibêjim bala min kişandiye û lo xwîna wê keliye. Erê ne tenê xweşikbûna tenê derve yan sime dike. Esas xweşikbûna mêjiyê wê jinê, xweşikbûna rih û pîvanên jin Esas bandorê li wê jinê dike ku ji te re her xweşik û şêrîn derdikeve. Di nava ragihandinê de jî bi vî şeklî bû. Yanî zehmetiyên ku ku jin kişand rastî ku wilo di aliyê piçûkdîtinê, di aliyê ez dibêjim rastir e ku em bêjin jin aîdî vê qadê nedidîtin. Ne ino mijara piçûkdîtinê, ino wek mijarekî gelkî mezin e, ev siyaset ne ê jin e, Derketina li ser ekranê bi jin nakeve ji ber wê dernekeve. Yanî bin va nava her xwestin jin li pişt perdê be yanî. Şûna ku derdikeve ekranê va zaten filankes derketiye zaten tu naxfa meyzê tu derketî peyvekî şaş bi jinekê re derket erê her wê dubare dikin ji ber wê ew jin û lo ji xwe ne bawer bû. Ema carek û do hevalekî jinekî rojnamevan derket bû mînak pişt wê di do, sisê, çar, pênc ev ê bê mînak yanî. Gelek jinên ku xewn û xeyalê wan hene ku di vî alî de warê ragihandinê de jî xwe pêş bixin. Ê ev qad ji bo wan jî hate vekirin. Ji ber wê niha meyzê ne, mesela em li hijmarê jinên rojnamevan Bakur Rojhilatê Sûrî berê me dijmart. Mesela me dizanîbû mesela sed rojnamevanekî me yê jin heye. Ema rastî niha meselen tenê hejmarê jinên rojnamevan li Bakur Rojhilatê Sûrî ti niha rûnê di qeyda di nav hevalên ku cihê xwe di nav erşîf û saziyan û digirê hejmarekî gelkî mezin çêbûye. Ku em nema dikarin bîlançoyê bîle derbixin. Ji ber wê dema ku kes pirs dike hejmarê jinan ku di nava saziya de digirê çiqas e em nisba wê didin. Em dibêjin 80 sedî, 70 sedî ema meselen erê wek hejmar ber ku rojane di nava Zêdebûnê de hejmar zêde dibin. Ev qat pêşiya gelek jinan hatiye vekirin ji ber wê jî hejmarê jinan zêde dibe dadkevê diçe ema rastî hejmarê jinan di nava ragihandinê zêdetirî xortan e. Em bêjin bi şoreşê re hat guhertin ku êdî jin berê xwe dan. Helbet yanî îro dema ku em dibêjin behsa şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî dikin em dibêjin şoreşa jin e ber ku gelek waran de karîbû şoreş çêke. Di qada ragihandinê bigire, di qada çand û huner de bigire, di qada siyasî de bigire, di qada aborî de bigire. Ev heme hevdû timam kirin. Ji bo ku bû şoreşa jin. Esas di nava ragihandinê de jî jinan şoreşekî di warê ragihandinê de pêk anîn yanî. Belê hevala Arîn, Şoreşa Rojava, şoreşa jin bi ser ket. Li hemberî Şoreşa Rojava êrîşên rojane hene. Gelo li hemberî hemû cure van êrîş taybet şerê taybet tê meşandin li Rojava li hemberî jin bi taybet em bînin ziman ber xebatekî wê çawa heye? Yanî em bêjin li hemberî vî şerî bisekirin. Yanî niha yanî şoreşa jin li Bakur Rojhilatê Sûrî çêbû. Lê pêwîst e em wek jin vê bizanibin. Rastî tehlûkeyê ku niha li ser vê şoreşê ranebûne. Êrîş bê navber li ser herêmê me dewam dikin. Yanî ev hem êrîşên ku niha vê dawiyê êrîşên ku ku hikûmeta Şamê û û Dîfaa Wetenî dike, hem êrîşên DAIŞ'ê, hem êrîşên dewleta Tirk bi xwe dike li ser jinan. Ev êrîş bê navber dewam dikin. Ji bilî êrîşên vê ceşerê taybet ku li hundirîn li ser jina tê meşandin. Dema ku em viqa êrîşa dibînin rastî pêwîstiyê ku her jinek bizanbe şoreş tenê pêkanîn têrker nîne. Heger em dixwazin parastina vê şoreşê bikin pêwîstiyê me yê cidî şoreşa her jinekê kesayetî heye. Yanî ji bo ku ez vê şoreşê bigihînme encamekê gereke her jinek ji me şoreşek di aliyê kesayetî, di aliyê fikrî, di aliyê ruhî de çêbike ku em karibin vê şoreşê bi hev re biparêzin. Ji ber wê xebatê me yê herî girîng rastî belkî gelek xebatê me yê din hemlê me jî çêbûne, daxuyaniyê me jî çêbûne. Ema li gor nerîna min xebatê herî sereke ku wek em bêjin rojnamevanên jin li Bakur Rojhilatê Sûrî têne kirin, Vekirina akademiya û perwerdekirin û mijara perwerdeya şexsî dewamkirin e. Ji bo ku em bikaribin li pêşiya vê dewam bikin û ev xebatê me wê her dewam bike. Ji bo ku em karibin vê yekê ser bixin, ku em karibin vê xeteriyê jî bidin naskirin ji bo her kesî. Ji ber wê ez dibêjim belku pirsa dawiyê jî ji mijarên herî sereke ku gereke em giringî û hîn jî dewam bikin mijarê me yê perwerdê ye. Zaten akademiyê me, dewrê me hene li kêleka wê di hemû saziyê ku wek endamê meclisa YRJ cî tê de digirin perwerdê heftane hene, mehane hene û nîqaşên hema bêje bê navber di nava saziyan û rojnamevanên jin çêdibin ku em karibin van xeteriyan nîqaş bikin ji bo ku em karibin rê li ber wan bigirin. Belê spas dikim. Her wiha te ji bo me demê xwe veqetand. Ji bo karê we serkeftin. Belê temaşevanên me bi vî rengî em gihîştin dawiya xeleka xwe heyanî xelekekî din ji bernameya parastina jiyanê bimînin di nava xêrê û xweşiyê de dem baş were.